Ev penaberên bajarê Kobanê ne ku li kampa penaberan ya Bakurê Kurdistanê dijîn. Li benda wê yekê ne bi yekcarî vegerin bajarê xwe lê tevî ku demeke dirêj e bajarê Kobanê ji destê çekdarên DAIŞ'ê hatiye derxistin, ew hîn jî nikarin vegerin. DAIŞ 25 ê meha derbasbûyî êrişî Kobanê kiribû. Di encamê de zêdetirî 300 kesên sivîl şehîd ketin. Di nav kampê de hemam tune ye. Zarok bi rûtî li ber tavê serê xwe di nav vê teştê de dişon. Jineke penaber ya Kobanê dibêje ku zarokên wan her tim ditirsin DAIŞ car din êrişî bajarê wan bike. Lewma neçar mane jiyana xwe ya rojane di nav konên vê kampê de derbas bikin. Em çûx me em wa dirivin nabe em wa dirivin nabe. Îş bînî hev nabe. Ne zarî li vir têr dixwin ne li wir têr dixwin. Em kê ku de herine. Em heyîrî ne. Peyê bextereş nekon herine derekê. Hînjê bi tirs û xof. Ged bî kê di vir kevne. Ged bî vir neke. Zarê me gîş tirsê cinoqî bûne. Ji me çi dixwazine? Ha? Xeyê ku kê bi saxî me biro werin me cî bikujin xene em her xelas bin. Zarê me dest me de mirin. Zarê me pir ditirsin. Sê zarê min e niha bi zerikê ne tirsê û xofê kê gî bimirine. Em ku de herine? Em kê wa herine, wa herine, wa herine. Kes me qebûl nake. Em kê ku de herine? Berî êrîşa DAIŞ'ê û tevî jiyana zehmet Kobanî nedixwestin cih û warê xwe bi cî bihêlin û li ber xwe didan. Girêdana wan bi axa Kobanê re pir xurt bû. Lê şerê tund wiha kir ew di nav van konan de bijîn. Penabereke Kobanê dibêje, ji xwe Bakurê Kurdistanê jî welatê wan e û axa Kurdistanê ye û ew hest bi wê yekê dikin ew ne penaber in. Va jî axa me ye, va Kurdistana hêla Bakur jî em spasiya wan dikin. Yanî wan jî em hemêz kirin. Em girtin, bi xwedî kirin, bi cî kirin, bi war kirin. Ti carî em bi penabertî zêde nehisiyan. Lê êle merî ku wextê ji warê xwe derdikeve, ji axa xwe derdikeve ew zor e. Yanî tiştekî qolayî tune ne. Yanî va jî axa Kurdistanê ye, ev der jî Kurdistan e, ne dereke xerîb e. Yanî em hatin mala birayê xwe, hatin cem mala bavê xwe, ne kesekî xerîb. Bi wî rengî me jiyan kir. Şerê li dijî DAIŞ'ê çarnivîsa van penaberan destnîşan dike. Loma niha dengê hejmarek ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê bilind dibe ku daxwaza derbasbûna hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê dikin ji bo ku ew hêz bandorê li ser aramiya Rojavayê Kurdistanê çêke. Komîsyona Bilind ya Penaberan ya ser bi Netewên Yekbûyî ve di rapora xwe ya nû de dibêje, ji deh mehên derbasbûyî ve zêdetirî milyonek kes ji Sûriyê derketine û berê xwe dane welatên cîranê Sûriyê. Biradost Azîzî Rûdaw.